أحمد خليني خلقي وانين شواني بهاتين بشتي شاندێکی کەنەکە کۆنگرەی نەتەوەی کوردستان پێشەوازی کرد بێگومان چەند ڕۆژێک و ئەم لە باشووری کوردستانێنە ji bo ku hinsazî û partî û desthilatdariyên li başûrê Kurdistan di pirsa metirsîdeyên ku li her şerbeşên Kurdistanê ku em di qonaxekî gelekî metirsîdar hesasiyet di derbas dibin ku êrîşên dewleta Türk ser Rojavayê Kurdistanê ne û destkeftî û qezencên gelê Kurd dibin tehdîdeke geleke cidî de ne bêguman ku diraya navdewletî jî de diraya cîhanî de xelkên cîhanê giş piştkirî û sempatiya xwe bo gelê Kurd li hemberî vî şerê hêzên hov hêzên ku bi rastî li dijî demokrasiyê parêstina mafê mirova ku şer dikin sempatîke bi vî rengî heye ji ber sebebên ku destkeftî û qezencên gelê Kurd dibin tehlîkeyeke geleke cidî de ye pêwîstiya me bi hebûna gelê Kurd yekîtiya gelê Kurd de ye hem di vê babetê de hem jî li gor biryarên kongra kenekê de berî mehekê ku pê hatibû em dest bi pêvajoya pêkanîna yekîtiya neteweyî bikin ew seredana ew rêzeyî hevdîtin berdewam dike çend rojekî din jî em heta çend rojekî em li başûrê Kurdistanên di pêre em ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û li gel partî û sazî û rêxistinên siyasî û civakî û kesayetiyên welatparêz û întelektuel û de her babetî de hevdîtin bikin ji bo ku em piştgirî ji bo pêkanîna yekîtiya neteweyî yekîtiya neteweyî kongrekê neteweyî hîn berfirehtir konferansekî neteweyî be civîneke yan jî bi kom civîneke şêwrê be di çi babetî de be pêwîstiya me be yekîtiya gelê Kurdistan heye pêwîstiya me bi yekrêziyê heye pêwîstiya me bi yek dengê heye me besta seredana me evaya ye em de nirxandinên tehdîd û tehlîke û metirsîdariyên li ser destkeftiyên gelê Kurdistan em fikra me fikreke müşterek helwesteke müşterek dirgitî bêguman em di rewşekî gelek aloz de derbas dibin pêwîstî bi hin danûstandinên berfirehtir heye lê ez dikarim wiha bibêjim helwesteke geleke erînî heye heta ew sazî û partî û rêxistinên ku me li gel wan hevdîtin kirine heman wan fikir û ramanê me û daxwaz û pêşniyarê me par vedikin û piştgirî didêne